Ev proje tête cîbecîkirin li sinûrê bajarvaniya Dêrelûkê, li senterê nahiya Dêrelûkê, bi dirêjahiya 2700 metre, bi kojmê 700 milyon dînarên Iraqî tête cêbecêkirin. Ev ve jî li çarçovê pêşkêşkirina xizmetguzariya bo hawlatiyên Kurdistanê û li bernameyê yê kabîna neh ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li berdewamiya pêşkêşkirina xizmetguzariya ev proje tête cêbecê. Kojmê projeyê 700 milyon dînar in. Midê wî jî salek e. Mubaşira şolî 13 heyva 11 dest pê kirî û heta vê govê yê berdewam. Cadde ne, cadde ne bara bi tirş wan. Hem qêr kirine û sabe jî ev şarayê biçîk. Av karên avê tê de kêşana hêlên avê û her wesa piçekê şikilê dikare bêjî gel hey. Sûlî ne kemiyeka geleka kêmiyê nav.